Ji Berçav FM dem baş şopînerên hêja. Rêveberiya Temûyê li bajarê Kobaniyê mûçeyên çûn û hatina rêwiyan li ser hêlên derveyî kantonê diguhere, piştî giliyên xwediyên servîsan. Li gundê Arneda ya bi ser Şiyê li Efrînê agir berdane daristanokên wê. Li gundê Şêx Hingo yê girêdayî bi devera Mobata li Efrînê komên Opozîsyona Îslamî ya Sûrî hin sivîlan digirin. Odeya Operasyona Hêrsa Zeytûnê li Efrînê kuştina serokê Koma Çavdêriyê ya Hêza Feyleq li Şam li devera Rajo ragihand. Koma El Cebal Şamiyê nêzîkî sê sivîlî ji gundê Çeqela ya girêdayî bi devera Şiyê li Efrînê direvîne û hejmarekê ji wan serbest berde, piştî dayîna fidyeyeke 3000 dolar ji ber her yekî ve. Artêşa Tirk û hin hêzên opozisyona Îslamî ya Sûrî ku bi ser wê de agir bi daristanên Çiyayê Hawar dixin û ne diyar e ku sedema wê çi ye. Teqîneyek bi tirimbêleke bombekirî li bajarê El Raî li bingeha Mertala Feratê rû da û hat ragihandin ku di encamê de hin kes kuştî û birîndar bûn. Grûpeke din ji kesên ku naxwazin bi rejîma Sûrî re li hev bikin ji Der'ayê bi 24 basan çûne bakurê Sûriyê. Rêveberiya Perwerdeyê li bajarê Hesekê xoleyên xurtkirina fêrbûnê ji bêtir ji 500 şagirtî re dike, ji ast û polên cuda cuda re û bi taybet ji kesên ku demekê dûrî xwendinê bûn. Heft kes birîndar bûn ji ber teqîneyekê li devera Ceremana li bajarê Şamê. Hêzên rejîma Sûrî careke din gundewarê Hema yê bakur topbaran dike û vê carê topbaran digihê deverên Letmana û Keferzêta. Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan dibêje ku bêtirî ji 100 kesî hatin kuştin li devera Hewd El Yermûk li Der'ayê di şerê di navbera hêzên rejîmê û artêşa Xalid bin Welîd yê nêzîkî DAIŞ'ê. Bore bû ez destan û hevkara min Rohîn, spas û bimînim xweşî.